هل يجوز إعطاء لحم الأضحية لغير المسلم؟ Gelo çê dibe mirov ji goştê udhiyê, ji goştê qurbanê bide mirovekî nemusulman? Yanî wekî nimûne cîranin hene, xelkin hene di derdora yekî de, li tara yekî însanekî nemusulman e, xiristiyan e, cihû e, êzîdî ye, olekî dî ye. Bêguman mirovê musulman dikarê ji qurbana xwe, ji udhiya xwe bidê wî kesê ku ne musulman e, nexasim ku ji eqrîbaê yekî bin yan jî em bêjin ji cîranê wî bin yan jî kesekî ku muhtac e, feqîr e, miskîn e, deyndar e, mirov dikarê ji qurbana xwe, ji udhiya xwe bidê van kesê hana. Di evna qewlê cumhûrê fuqehaa ye ji mezhebê Henefî, ji mezhebê Henbelî, eksê mezhebê Şafiî. Delîlê wê jî ayeta Qur'ana pîroz e demê ku Xwedê Teala ji me re dibêjê, La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilûkum fiddînî we lem yuxricûkum min diyarîkum en teberrûhum we tuqsitû îleyhim. Xwedê Teala men'a we nake gelî musulmana ji wan kesên ku şerê we nekirine di ola we de, di dînê we de, Nebûne alîkar di go zehmetîkê ji we re çêbikin di welatê we de go hûn jê derkevin, hûn bibine penaber, go hûn bi wa re birê bikin, hûn bi wa re îqsat û edaletê bikin, go hûn bi wa re qencîkê û başîkê bikin û ji qenciyê û ji başiyê go mirov îkrama wan kesa bike go ji goştê qurbanê, ji goştê udhiyê bidê wana. Di eynî weqt de Îmamê Tirmîzî rîwayet dike ji Ebdullah kurê Emr ibnul As ino di roja qurbanê de xwestiye ku udhiyeke xwe, qurbaneke xwe ser jê bike, gotiye wî kesê ku alîkar pê re dikir ku heywana wî na ser jê dikir, digot cîranê mî cihû ji bîr neke, cîranê mî cihû ji bîr neke. Di rîwayetekê de Ku ew kesê ku alîkar bû bi emr re bi heywana wîna ser jê dikir, digot em kuştin bi bi cîranê xwe yî cihû re, gotiye min hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam his kiriye, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ma zale Cibrîlu yûsînî bil car hetta zanentu ennehu seyûreth, Hingî Hezretê Cibraîl got, Meznê melaîkete ye ew kesê ku di navbera Xwedê Teala û pêxemberên wî de, rusula de, kitabên Xwedê Teala, axiftinên Xwedê Teala, awamir û daxwazên Xwedê Teala teblîx dikir ji enbiyaa re, Hezretê Cibrîl hingî wesiyet li pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam dikir ku guh bidê cîranê xwe heta ku pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî heta ku miven kiriye netîce îsrara Hezretê Cibraîl Û tikrara wî na, wesiyeta wî na bi bi cîrana ve heta ku min ven kiriye ku yanî roja ku însan wefat bike cîranê yekî ew jî ji dimnê zarokên yekî dirajê mîrasa wî ne. Fe wextê ku cîranê însan ji ên kesne ne musulman hebin, xiristiyan bin, cihû bin, îzîdî bin, olên başqe bin, baş e ku mirov îkrama wan kesa bike ji goştê udhiyê.